Înşallah sala nû sala 2020 li hemî jinê cîhanê em pîroz dikin û di serî de rêberê rêbera Rêber Apo pîroz dikin û em hêvîdarên azadiya Rêber Apo û hevdîtinên xwe bi Rêber Apo. Xwedê li şehîda û tevayî jinên cîhanê giştî re roja 8 Adar em pîroz dikîn. Carekî dubare em dibêjin berxwedaniya serê Kaniyê û Girê Spî de têkoşerên pêşengên me, fermandarên me şehîd Ronayê û giştiya hemrîna bigre hemû hevalê şehîd em bîr tînîn û kesayeta da ki YPJ ji heta kêliya dawiyê ji em ê têkoşîna xwe bidomînî, em ê azadiya jin mîsoger bikîn, jin jiyan azadî. Koşîna wî û berxwedana wî gihana vê astê û hemû şervanên me îro cebheyê şer de hevalên YPJ em wan jî pîroz dikin. Em bêjin 8 Adarê bibe sala aşîtiyê, sala azadiya Rêber Apo û sala wekheviyê ku em piştî vê qatekoşînê, vê qaxebatê, vê qaxwînê em ê bikin armancê xwe, em ê bikin azadiya xwe û em ê bikin azadiya serokê xwe û carna bijîn carna Adarê xwe tevan. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Jiyan azadî, jin jiyan azadî. Sasiya trafîkê û xereta û hemû dikin bi navê xwe bi navê trafîkê em dibêjin xeratin û eyda pîroz bê bijî serok Apo, bijî serok Apo, bijî serok Apo. Hevala jî da xuya kirin ev sekina me, ev saziyê me, ev muessesatê me tiştê ku hatina avakirin roja îro têra em derbas dibin bi xêra Rêber Apo ye, felsefa Rêber Apo ye. Ji wê jî kê weke milet, weke gel, hemû gel, hemû pêkhatgerek ser piya bin ji bo ti cara yanî em serokatiya xwe wilo bi tenê nehêlin û dîsa em xêrhatina hevala dikin ser sera ser çava hev. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan.